Li Şamê ketîbeyên Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihandin ku wan dest bi kampanyeke leşkerî li dijî hêzên rejîmê yên li taxa Cober kirin û dane zanîn ku nîşana wan ji vê kampanyê ew e da ku taxê ji dest rejîmê rizgar bikin. Herûsa di destpêka vê cengê de ketîbeyên Artêşa Azad xalên leşkerên rejîmê yên li Eniyên Menaşir û Meyselûn bi mûşekan armanc kirin û di encamê de gelek ziyanên maddî û canî gihane hêzên rejîmê. Li Helebê Artêşa Azad ragihand ku ew ê êrişî hêzên rejîmê yên li taxa Ar-Raşidîn bike û da diyarkirin ku nîşana wê ji vê yekê ew e da ku taxê bi tevahî ji dest rejîmê rizgar bike. Herûsa li Bakurî taxê şerrekî demî di navbera Artêşa Azad li aliyekî û milîşeyên şîî û leşkerên rejîmê li aliyekî din rûda û di encama vê operasyonê de bêtirî 20 leşkerên rejîmê tanha hatin kuştin. Di heman demê de firokeyên rejîmê navçeya Elmensûra ya li Rojavayî taxê topbaran kirin da ku alîkariyên leşkerî li ser ketîbeyên Artêşa Azad qut bikin. Li Dereyê li bajarokê Keferşemis ketîbeyên Artêşa Azad ragîhandin ku operasyoneke guhertina dîlgirtiyan bi kuştiyan di navbera wan û hêzên rejîmê de pêk hat. Herûsa di encama vê operasyonê de hêzên rejîmê 12 kesên sivîl ku di nav wan de di jin berdan ji aliyê xwe ve Artêşa Azad termên hejmarek leşkerên rejîmê yên ku di nava pevçûnan de hatin kuştin radestî rejîmê kirin. Di warê mirovîtî de şaredariya Oskodar a Stenbolê kampanyek alîkariyên mirovî bo penaberên Sûrî di bin navê pêlîstokên zarokan bo dilşahiya wan de dest pê kir. Herûsa şaredariyê da diyarkirin ku 40,000 pêlîstok di 7 kamyonan de hatin komkirin û ew ê bo navenda penaberên Sûrî yên li parêzgeha Şanlıurfa ya Rojhilatê Tirkiyê bêne pêşkêşkirin.